Bismillahirrahmanirrahim. Gelo Rabbê we kî ye? Ez vê siwalê vê pirsê ji we hemû dikim. Hûn kê ji xwe re bi Rabbîtî qebûl dikin? Di qebrê de suala ku tê kirin dibê men Rabbuke, ma Rabbê te kî ye? Ya muhîm ev e ku em li dinyayê bersiva vê pirsê bidin. Em zanibin bê Rabbê me kî ye. Em ji kê bipirsin wê bê wela Rabbê me Allah e. Erê bi devkî wilo ye. Lê ka di pratîkê de, di waqîan de li derve bi rastî jî wilo ye yan ne wilo ye? Rabb mane ew ê ku min terbiyet kê. Rabbê min filan kes e. Yanî ê ku min terbiyet kê. Yanî ê ku rê û rêbaza dênê ber min. Qanûn û nîzama ser serê min çêdikê. Rabbê me Allah e. Divê ku em Allah Teala ji xwe re bi Rabbîtî qebûl bikin. Yanî hakimê me, rêveberê me, yonetîciyê me, qanûnçêkerê me, terbiyevanê me Allah e. Vayê ku hûn li raya xwe oya xwe dine partiyê siyasî, A partî B partî ferq nake. Van partiyê ku bingeha wan li ser qanûnê beşerî ya, ser layîqliqê û demokrasî û wiha renga ser qanûnê beşerî ya. Evana her çiqa hûn bi devê xwe hûn bê Rebbê me Allaha jî bi devkî wilo ya, lê di rastiyê de hûn serok û mezinê wan partiyê siyasî hûn dikine Rebbê xwe. Lewra hûn qanûn û nîzamê wana ser qanûnê Allah Teala re digirin. Heqê hakimiyetê, heqê yönetimê, heqê qanûnçêkirinê hûn dikine destê wana de. Naxwe Rebbê we ew serok û mezinê wa partiyan e. Dêna xwe bidinê de. Zehfê milet li pey va partiya ye û ser va partiya xwe dikujin. Zemanê xwe, emrê xwe hemîkî ser va xerc dikin. Ser va partiyê siyasî neyartî û dijminayiya hevdû dikin. Heyata xwe hemîkî li ser wê fida dikin. Ava mana wê ev e ku hûn serokê wê partiyê hûn dikine Rebbê xwe, hûn dikine îlahê xwe. Ji xwe Firewnê Misrê jî got ku ez Rebbê we me, ez îlahê we me, ne bi mana yanî min we xuliqandiye. Reb ne bi wê manayê ye. Firewn ne bi wê manayê qesd dikir. Ez Rebbê we me, yanî hakimê we, rêveberê we, qanûnçêkerê we ez im. Îlahê we ez im, yanî hûn ê ji min re taet û îbadet bikin. Ne Rebbê Mûsa ye. Hûn Rebbê Mûsa ji xwe re bi Rebbîtî qebûl nakin. Hûn Rebbê Mûsa ji xwe re bi îlahtî qebûl nakin. Îlahê we, Rebbê we ez im. Îro halê hazir van partiyê siyasî jî her çiqa kelîma Reb, îlah nebêjin ji xwe re jî milet wê gotinê ji wan re nebêje jî lê belê wezîfa Rebbîtî û îlahtiyê ku qanûnçêkirin û îtaat û teslîmiyet e didine wana naxwe ey van kesa Rebbê we ne Allah a Rebbê we evan partiyê.